Bi hatina werzê havînê li herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî bazara berhemên xwecihî ji keskahiyê û berhemên havînê geş dibe. Nirxê cureyên keskahiyê erzan dibe û li nava bazara wê tevgereke mezin ya kirîn û firotinê çêdibe. Bazirganên keskahiyê dibêjin bi gihiştina berhemên xwecihî nirxê wan erzan dibe ku beriya niha ji herêmên dervayê Bakur Rojhilatê Sûriyê dihatin anîn, lewma nirxê wan buha bû. Ebdulselam Elî yek ji wan bazirganan e li Qamişloyê dibêje ku ji ber dûrbûna rê û baçeyên gumrikê mesrefa hawîrdirkirina keskahiyê pir bû. Lê niha cotkarên deverê berhemên xwe dadixin bazarê lewma nirxê piraniya cureyên keskahiyê erzan bûye. Xidra mehellî baş daketiye. Yanî teqrîben serê sedî ji heftê pênca heta heştê pênca daketiye. Xidra belê dî dinya havînê di leheqê bê felah cenanê me hene, felahê me hene, rizqê wa heye dadixin. A çile a ji daxil tê ewaya biha ye. Hem biha ji wir tê û kiriya wek bê şehnê û gumrika wêna teklîfa wêna heye. Heta ku biha digê vê dekê. Welatiyên deverê jî bi daketina birhemên xwecihî kêfxweş in. Sîpan Mihemed yek ji welatiyên bajarê Qamişloyê daketiya bazarê da ku keskahiye ji mala xwe re bikire. Ji dengê Amerîka re dibêje ku beriya niha wî bi nirxekî pir buha pêdiviyên xwe yê ji keskahiyê dikirîn lê niha nirxê hemû cureyên wê erzan bûne. Ê wela berê ame beriya deh heyv sê heyva ez dadiketime sûkê 100,000 bi xwe re tanîm du felîn bacan pê nedihatin. Bes niha 40,000 anî min sê felîn bacan kirîn. Pîvaz kîsekî îsot bi 3000 a berê kîloa îsota bi 3000 a bû. A ji niha gelekî baş e lano xudra mehelî da ket. Berê ji derve dihat gelekî biha bû. Yanî kîloa bacanan digiha 3500 î. A niha gelekî baş e esarê xudra ke bi nisbe ji me re. Li aliyekî din cotkarên keskahiyê li deverê dilgiraniya xwe ji vê rewşê nîşan didin. Bi gotina wan gelek mesref li çandiniya wan diçe, li beramberî wê nirxê firotinê erzan e. Ebdalla Bekrîş, cotkar û xwediyê zeviyê keskahiyê ye li Qamişloyê. Destnîşan dike ku ew bi nirxekî buha tov, derman û sutemeniyê dikirin. Lewma dema ku nirxê keskahiyê dadikeve ew rastî zirarê tên. Yani بالنسبة للأسعار اللي عم تصير هلا يعني ما ما بقى نحزر على شيء. Derbarê bihayên niha em çi bi dest naêxîn. Em diçînîn û mandî dibîn û kar dikin û dibîne bazarê lê bazar nîne. Li dema me xiyar çandin kêloa wê bi du heta 3000 dolara bû, niha xiyar bi 200 lîra ye. Alozî ew e em semadê û tovî dikirîn, kirêkar me hene û li dema firotinê em çi bi dest naxin. Hêjaya gotinê ye ku piştî gihiştina berhemên xwecihî nirxê gelek cureyên keskahiyê mîna xiyar, bacanên reş, îsot, pîvaz ji 85 ta 90 ji sedî daketine. Ku beriya niha ev berhem ji herêmên navxwe yên Sûriyê û welatên hevsînorê Sûriyê dihatin peydakirin. Dema çandiniya keskahiyê li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê ji meha Gulanê dest pê dike û heya meha dehan cotmehê dirêj dike. Her wiha Di werzê zivistanî de li gelek deveran odeyên bilastîk ji bo çandiniya keskahiyê têne bikaranîn. Lê berhemên wan kêm in û têra pêdiviyên deverê nakin. Lewma bazirgan di zivistanî de keskahiyê ji deverê hawîr dikin. Zana Omer Dengê Emerîka, Qamişlo.